Temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser helwêstên Amerîkî di derbarê çareseriya rewşa Sûrî de rawestin. Niha jî Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî li gel me ye. Mamosta Ebdulbasit ev dema te baş? Dem baş. Dema dema ku Washington dibêje ku divê rejîma Esed programa xwe ya otomî û çekên xwe yên otomî radestî wan bike yan jî têk bibin, çi sînaryo têne holê? Beriya her tiştî dem baş û êvar baş bo we û temaşevanê hêja. Helbet demeke dirêj e yanî siyaseta Amerîka tefîl dibe, nû xwe ava dike bi awakî dî ferehtir yanî bi cidiyet bêhtir li çareseriya siyasî li Sûriya tevliheviyek xurtayî dikeve nav çareseriyê de. Ev heşt sal e ji şoreşa Sûrî Heta niha Amerîka wilo bi awakî ferah û xurt tevî krîza Sûrî nebûbû. Lê vê carê ber bi avakirineke çareseriyeke siyasî Amerîka cedî ye ji ber ku îro dem hat rejîma Beşar Esed divê qebûl bike çareseriya siyasî ew mehanê ku dane pêşiya xwe nema pêk tê. Ji ber vê yekê jî alav hatin guhertin dem hatiye ku rê ji çareseriya Sûrî re bê danîn di bin sîwana Yekîtiya Netewa û biryara Cinêv. Baş e Mamoste Ebdulbasit, tu nabîne ku her dem û demekî de Amerîka mercên xwe bihêztir dike li Sûriyê. Di destpêkê de digot divê em ê bimînin di Sûrî de ta ku DAIŞ derkeve. Paş re got ta ku hêzên Îranî derkeve. Niha dibêje divê rejîma Esed çekên xwe yên otomî yên newewî radestî wan bike, programa xwe ya newewî radestî wan bike yan jî têk bibe. Ev ev mercên Amerîkî yên bihêz çi çi sînaryoyê li pêş paşeroja Sûriyê datîne? Yanî Amerîka proje Amerîka ji 11 Septemberê ve projek nû di Rojhilata Navîn de ji Efxanistan û sînorê Sînê bigire heta Rojhilata Navîn ev stratîjiya Amerîkî diyar e yanî bi Amerîka ji herêmê dernakeve. Belê. Ne ji Iraqê û ne Sûriya jî û ne ji herêmê dî tê. Ji ber ku îro kesê Rojhilata Navîn ji dest bistê, dinya ji dest diçe. Ji ber vê yekê Amerîka hesabê guhertineke nû sedsaliyeke dî ava dike. Ji ber vê yekê Amerîka ne di Rojhilatê Sûriyayê de, ne ji Başûrê Sûriyayê û ne jî ji Iraqê û ne ji herêmê tevî de ne. Ji ber vê yekê çareseriya siyasî Sûriya mifta gelek tişta ye. Ji ber rejîma Beşar Esed Heşt sal e wek diktator, wek sistemkar ne mumkin e qebûl bibe ji hêla miletê Sûrî û ne jî ji xêla civaka navdewletî. Îro guhertin divê li ser masê bê meşandin û bi taybet çareseriya siyasî bi li gorî şert û mercê Amerîka û Rûsya li hev kirine çawa li Helsinkî wê niha jî li Parîsê yazdehê heyvê civîneke li ser awayê asta seroka Potîn û Trump dîsa li Ewrûnê xarîta nû ji bo çareseriya Rojhilata Navîn bi taybet ji Sûriya wê dest pê bibî. Baş e Alî Nehene dibêje Amerîka mercên tecîzî pêşkêş dike da ku hejmûna xwe yan jî nifûzên xwe li Sûriyê berdewam bike. Amerîka ne ku yanî şirûta dike, Amerîka ferz dike şirûta. Yanî şirûtê Amerîka bê xwestin ti mumkin e çareserî ne li ti ciha ne mumkin e bê Amerîka çareserî. Lê car cara kertê hineka bi kar tên, hinek kertê zehmetiya dixin pêşiya planên Amerîkî de û prosa biryarê jî Amerîka hinekî proseke wilo gelekî dirêj e yanî sê dezgehê mezin hene heta li hev dirûnin û stratîjiya Amerîkî dimeşê. Car cara tektîkê de Amerîka dereng dikeve lê ti carî Amerîka stratîjiya xwe nehatiye guhertin û ji ber wê yekê Amerîka dema bixwaze li kuja qonaxê bê li kîjan cihî biryara xwe dibe serî û şirûtê xwe firr dike. Baş e tu bangên James Jeffrey şandeyê taybet yê Amerîkî ji bo Sûriyê çawa dixwîne dema ku dibêje divê Tirkiya û Îran û Amerîka û Rûsya û Îsraîl ji Sûriyê derkevin û desthilateke bihêz li Sûriyê dirust bibe ta ku çareseriya siyasî birêve here. Tu çawa vê vê banga he dixwîne? Rast e ev dema civîna James Jeffrey li Îtîlafê got pênc hêzê leşkerî di Sûriye de hene. Ev ê gote bi nav kirin ew bi nav kir û Amerîka divê heta çareseriyeke siyasî welatê Sûriye karibe azadiya xwe miletê Sûrî biryara xwe bide divê ev her çar hêzên leşkerî derkevin. Yanî ev hana hêzên leşkerî ne divê bi biryareke dewlî derkevin. Çênabe yek derkeve yek bimîne ber ku îro qonaxa krîza Sûrî krîzeke navdewletî ye beriya ku herêmî bê. Baş e mamosta, ta çi radeyê hûn wekû opozîsyon geşbîn in ku tevî vê tevlîheviya ku niha li ser xaka Sûriyê heyî û ev hêzên biyanî heyî ku rewşa siyasî berev pêş ve biçe? Em geşbîn in ji ber ku îro. Ne mumkin e dawiya her krîzekê çareseriyeke siyasî neyê. Şerê cîhanê yekem bê, di dua bê. Ev krîza Sûriye ber bi dawî ve tê, ber destpêka çareseriya siyasî. Ez nabêm dawî xelas dibe lê Amerîka bi quwet îro dixwaze mas biryara siyasî bibe serî û ez ev dewletên mezin jî îro ber bi çav distêne xeterê ser projeya wê dike ji ber ku bi taybet du dewletê mezin îro welatê ereba bi xwe lebikiye bi birîna xwe bi tevlûheviya xwe îro du seriyê mezin hene di Rojhilata Navîn welatê Tirkiyeyê welatê Îranê ye her du jî dixwazin pêşkêşiya welatê îslamî bikin Ew îro beşkêşiya welatê Îslamê welatên Ereba bû, Siûdiya Erebî û hinek welatê Misrê bû. Îro ew welat hinekî di qelsi û aloziyê de ne. Behwer her du dewlet dixwazin gorî bercewendiyê xwe yê siyasî poroje re ew siyaseta xwe ya kevn ya bi 1514 de Împeratoriya Osmanî û Sefewî li Rojhilata Navîn her yekê dixwaze wê nexşê li gorî xwe be û Amerîka jî vêna dişopên û ne mumkin e Amerîka Ewropa bihêlê ew plan ew ajendayê wa herin ser. Ji ber vê yekê Amerîka bi bi tewazin, bi balans naxwaze ew her du welatê îslamî mezin yanî Tirkiye û Îran welatê Rojhilata Navîn bixin nav lapê xwe de. Baş e, alîne siyasî hene yek ji wan siyasetmedarê Kurd Abdulbasit Seyda ku dibêje Amerîka berjewendiyên xwe û stratejiya xwe birêve dibe û tu carî berjewendiya Kurdan berçav nake. Hûn wekû nûnerên Kurdan di opozisyona Sûrî de hûn ê çawa bikaribin li ser astê fermî navdewletî vê berjewendiya Kurdan heq bikin? Eger ew nerîna ku siyasetmedarê Kurd pesind dike wiha be. Helbet her kesek ji bo berjewendiyê xwe dike yanî. Lê siyaset ew e tu çawa karibe berjewendiyê xwe û xeyrî xwe bigihîne ser hevdu û bi taybet ew welatê ku biryara dinyayê, cîhanê dimeşênin. Bê Amerîka ne mumkin e ti biryar di Rojhilata Navîn de herêde. Û em bêjin nebêjin çiqasî sedsal e bê qedera Amerîka û bê piştevaniya Amerîka ti çareseriyek çênebûa. Ewropî heta niha ti aktîvbûna xurtbûn ji bo guhertina ku sedsala bîsta de nikarin îro wê gorolê bîzin. Îro Rûsya û Amerîka ye di meydanê, bi taybet Amerîka ye, ji ber ku îro biryara Amerîkî ya herî giring e û bi digel Îsraîl e. Ji ber ez bawer im, ez hinekî geşbîn im berjewendiya Amerîka tên xwestin Rojhilatek Navîn nû li gorî Kurda û berjewendî û mafê gelê Kurd divê bêne avakirin, lê car cara dem ne li gorî me tê, lê ez bawer im bi geşbîn im ne mumkin e Amerîka û Ewropa Rojhilata Navîn wilo bihêlin û bê Kurda faktor û akterê herî giring in Di hundirê Rojhilatek Navîne nû Kurd in. Baş e eger em bêhtir li ser rewşa Kurdistana Sûriyê rawestin, ev gefên Tirkiya di derbarê deverên Kurdî de li Kurdistana Sûriyê xwendina te jê re çi ye? Helbet Amerîka, Sûriye û Tirkiye gelekî nakokî hebûn destpêka krîza Sûrî de. Niha hinek nêzîkbûn navbera Amerîka û Tirkiyeyê de bû, bi taybet jî li tifaqa Cinbicê. Li ser çi astiye? Ew nêzîkbûn li ser çi astiye mamosta? Encam ino Amerîka jî dizanî bê Tirkiye welatekî cîran herî cografya gelekî mezin bi Sûriye ne mumkin e çareserî û bernamicê proje Amerîkî herê serê bê Tirkiye. Ji ber vê yekê hinekî ew gefên Tirkiye ne heta dawî wê herne serî ji ber ku îro heker hat û weke Efrînê lê hat û çû serî hinekî proje Amerîkî di Iraqê di Sûriyeyê de tevî hevê û nêzîkbûna Îranê Tirkiyeyê jî dibin bi taybet Rojhilatê Ferat û û ne mumkin e Amerîka wê meydanê wilo hesanî bihêlê lê mumkin çareseriyeke hevbeş hinek hilûl û weset wê danîn û ez bawer im jî Amerîka bi biryar hatiye danîn wek çawa fermandariya girtina sê Serbazên pkk bawerî em destpêka planeke nû wa ji bo stratejîya Amerîkî li hemberî Rojhilatî Ferat û bi taybet Bakurê Sûriye û ev nêzîkbûn navbera ew Amerîka di Tirkiye de wê hinekî encam bide lê ne li gorî şert û mercê Tirkiye dixwaze. Her li ser van gefên Tirkî alîne hene, Cadeya Kurdî dibêje ku eger ENKSê û TEVDEM li hev bikin, Û ENKSê bi riya xwe re wekû nûneratiya wê di Îtîlafa Sûrî de bika wê bikaribe ku van gefên Tirkî biguhore. Ta çi radeye ev nerînên hean jî ev dîtinên her rast in? Bi rastî jî ev rojên tê rojên gelekî giring in. PYD ew siyaseta çewt ya êrîşî li ser Kurda bi taybet ser ENKSê nema bi cih tîne. Ji ber vê yekê pêwîst e PYD li xwe vegerê û karibe rola xwe di nav ENKSê û parastina Kurda bi projeya ENKSê tê meşandin. Û ew dem hatiye jî rastî gi PYD'ê divê muxamerê di qedera gelê Kurd wek çawa Efrînê hat firotin û kirîn, divê qedera gelê Kurd di Rojhilatê Ferat de vê bêberpirsiyartiyê neke. Ji ber ku dem hatiye bi rastî jî divê plan heye, bernamij heye, ne mumkin e ku PYD'ê karibe ser nakokiyên va welata bilîze, ji ber îro nêzîkbûneke zemîneke baş navbera Rûsya û Amerîka de hatiye danîn û Amerîka û Tirkiye de hatiyen û bernamicê Komîta Destûrî wê bi kar bê û dest pê ke prosa siyasî, biryara siyasî hatiye danîn, ji ber vê yekê PYD'ê nema karê bilîze, divê piştevaniyeke ya rejîm be ya Rûsya be, ew leystikê hanê ne ti cayî cê ne û ne mumkin e Rojhilatê Ferat dest Amerîka bê, ji ber vê yekê Amerîka cedî ye û PYD'ê divê xwe biguherîne û bi lez û bez karibê vegerê yekrêziya mala Kurdî û vegerê nav mala Kurdî û dev ji wa kiryarê xwe berde, ev demên tên bi rastî wê PYD'ê nekaribe wê çareseriya ku ew dixwaze pêk bêne, ji ber ku projeya siyasî ya ENKS'ê ya tifaqatê Duhok û Hewlêr yek û Hewlêr du ew ê niha hino hino Baş e wê mamosta bi cî eger bê. eger PYD'ê nêzîk nêzîkî ENKS'ê bû û xweşiyek di navbera her du aliyan de durist bû hûn wekû nûnerên ENKS'ê di hevpeymana niştîmanî ya opozisyona de Sûrî de dibînin ku hûn ê bikarin rewatiyekî ji PYD'ê re durist bikin, PYD'ê ji PKK'ê cuda bikin? Amerîka projeya wê yanî divê ev biryara PYD'ê cuda bibe ji PKK'ê û ji Qendîlê cuda bibe. Ji ber ku îro qedera gelê Kurd, Kurdistana Sûrî bi xelkê û pêkhatiyên Sûrî pêk bên û cinê ve dê Ne mumkin e ew meydana ku pkk dixwest Kurdistana Sûrî bixwe qurbana siyaset û ecendê xwe, îro ro bi ro nema ser dikeve û nema jî planê wê çên serî. Ji ber vê yekê qedera gelê Kurd bi rastî heta vê kêdîkê baş hate meşandin bi destê Qendîlê. Îro hat ku PYD û xelkên PYD Kesên îro xwîna xwe dane Kurdên ku di ber xwîna xwe azadiyê, gereke hinekî bêhtir hişmendiyeke baş, hişyariyeke mezin ji bo doza gelê Kurd û parastina Kurdistana Sûrî wek milet wek xak, çêtir e ku bibe qurbaniya nakokiyê pêlên mewcê tanaqudatin gelek mezin di bakurê Sûriyeyê de xwe ferah û meztir jî hîna li meydanê. Ji ber vê yekê PYD gereke nekeve wê xapandina îro li Efrînê çawa tifaqek Di navbera Rûsya û Tirkiye û rejîm û Îran û çavgirtiya Amerîka. Ji ber vê yekê jî Rûsya jî ne mumkin e karibe fişara li Amerîka bike û planê Amerîkî û Rûsî bi hev re dimeşê. Ji ber vê yekê PYD'ê dem hatiye ku bi lez û bez karibe projeya siyasî di nav qonaxa projeya ENKS'ê de pêş ve bibe. Peyama te gihişt. Gelek silav Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî tu li gel me bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.